Dem baş piştî ku şeva derbasbûyî di demê bangeşeya hilbijartinan li cada Toy Melîk ya bajarê Silêmaniyê bû teqe jineke temenê 50 salî birîndar bû. Lê dîfra li nexweşxana Hewarçûna Silêmaniyê giyanê xwe ji dest da. Lê demjimêr dehî şeva derbasbûyî di demê bangeşa hilbijartinan aliyan de li cada Toy Melîk ku dikeve bajarê Silêmaniyê bû teqe. Bi sedemê ku fîşekek ber serê jineke temenê wê 50 salî ket û birîndar bû li dîfra ji bo nexweşxana Hewarçûna Silêmaniyê hate şandin. Jê derekê jî li nexweşxane bûye nartî raygehan ku li demjimêr 1:30 ya siba îro bi sedemê dijwariya birîna xwe vê jinê giyanê xwe ji dest daye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê red dike ku 100,000 dînarê parê mehane yê xanenişînên Herêma Kurdistanê nedabe û dibêje jî ragihandinên ser tevgera Goran çawaşekar in. Li gor rûnkirinekê ku li saytê fermiyê xwe belav kiriye hikûmeta Herêmê ragihandiye ku ragihandinên ser bi tevgera Goran nûçeyeke nerast û dirûstkirî belav kirine. Ku qaşo hikûmeta herêmê 100,000 dînarê mînheya xanenişînên Herêma Kurdistanê nedaye. Lê ev nûçe dûr e ji rastiyê tu pareyek li hikûmeta Iraqê nehat kişandin bo herêmê bi mebesta xerickirinê weke mînheya mehane bo xanenişînan. Mesrûr Barzanî sebaretî dirustbûna dewleta Kurdî rexnê ji axiftinên Talibanî digire ku dirustbûna dewleta Kurdî bi xewna şaîran bi nav kiribû. Di çapêkevnekê de digel Govara Gulan organa Partiya Demokrata Kurdistanê Mesrûr Barzanî endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê di bersiva pirsyarekê de gelo li dûr amanca partî li ragihandina dewleta serbixwe ragihandiye li hemû nexweştir ew çende bûye ku di nava Kurdistanê bi xwe jî dewleta Kurdî bi xewn û dûr ji waqeyê hatiye zanîn. Çend jêderekên hikûmî û emnî li Dûzxurmatû ragihandin ku şeva derbasbûyî xwekujekê li bazgeha Dûzxurmatû Kerkûyê xwe teqandiye û çar kes kuştine û şeşên din jî birîndar bûne. Evî jêderî bû malperê NRT ragihand ku ev kese otombêlek vebûye û xwe kiriye bi bazgehê de û xwe teqandiye. Li gor jêderen asayîşe ku sê polîs hatine kuştin her wesa çar asayîş û polîse ku sivîlekê din jî birîndar bûne. Wezîrê Nefta Iraqê eşkere dike di niha de welatê wî 2,500,000 bermîlên nefta xav di rojekê de dişîne ku ew jî di astekê qebara şandina meha aba derbasbûyî nêzîk e. Di konferansê rojnamevanî de Ebdulkerîm Leêbî ragihand jî ku Iraq di niha de 3,250,000 bermîlê nefta xav li tevaya zeviyên neftî yên berhem dîne. Dibêje jî li dawiya vê mehê astê beremanînê 175,000 bermîlên din jî dê biçite ser. Wezareta Derve Iraqê tekîdê dike ku mana endamên Rêkxirawa Mucahidîn el Xelq ya Îranê di nava axa Iraqê de karekê nexwastiye û cihê qebûlkirinê jî nîne. Huşyar Zêbarî radigihîne ku vemana endamên evê rêkxirawê li Kampa Eşref û Hurriye cihê dilgiraniya hikûmeta Bexdayê û dibêje jî heya niha hikûmet pabend bûye bi sozên xwe yên mirovî bo parastina ewlekarî û giyanê rûniştvanên van her du kampan digel hewldan bo prosesa bilez ya binecîkirina wan li welatê Sîhê. Serokê Amerîka soz da ku lêkolînê li ser pêşniyazên diplomasiyên Rûsya bike bo damalîn û nehêlana çekê kîmyayî li Sûriyê hevdem dudiliya xwe jî nîşan da li hewlên serketina vê pêşniyarê. Di gotinekê de ku li Koçka Spî arastê gelê Amerîka kir, Barack Obama ragihand, pêşniyaza Rûsî ta radeyekê zor egerê weşandina gurzê serbazî li dijî Sûriyê kêm kiriye û dibêje jî bi jivanê bi van nêzîkan digel Vladimir Putin, Serokê Rûsya gotûbêjan li bara wê yekê bike. Her şad û bextewar bin.